Ji kantona Şehba dema we xweş be guhdarvanên hêja. Dijminên gelê Kurd li dijî dengê rastiyê û pênûsa azad êrîşên xwe dewam dikin. Di encamê de li ser riya lêgerîna heqîqet û azadiyê gelek berdêlên giran tên dayîn. Rojnamevan û xebatkarên ragihandina azad di rêwîtiya xwe ya ronîkirin û teysandina rastiyê de berxwedaneke bêhempa didin meşandin. Bi heman armancê di 23 ê Tebaxê de rojnamevan Gulistan Tara û Hîro Behaeddîn ji aliyê faşîzma Turk ve li Başûrê Kurdistanê hatin hedefgirtin û gihîştin asta şehadetê. Guhdarvanên hêja em ê di xeleka xwe ya îro li ser vê mijarê li gel mîvanên xwe nîqaş bikin. Mîvanên xeleka me ya îro nûçeghana Ajansa ANAFê Derya Efrîn tu bi xêr hatî. Spas. Belê spas. Her wiha nûçeghanê Ronahî TV li kantona Efrîn û Şehba Ciwan Mistefa tu jî bi xêr hatî. Spas. Belê spas. Belê eval ciwan em dest cem te de dest pê bikin. Ji xwe me anî ziman ku di demên dawiyê de bi gelek rêbazan êrîş li ser rojnamevanan tê kirin. Ev yek çima pêk tê? Yanî ji xwe di serî de em hemî şehîdên di ser doza xeta azadiyê de ji bo azadiya Kurdistanê li her çar parçeyên wê canê xwe feda kirine em bi wan bi bîr tînin. Yanî her kes dizane ku gelê Kurd di pêvajoyên dîrokî de di salên domdar de ji dîrokê de bigire heya roja me ya îro yanî her tim di nava berxwedaniyê de bû. Her tim di nava xeta azadiyê û xeta îxanetê li hemberê wê xeta yanî piştdayînê dijmin bû. Yanî ev her du xet timî domdar derdiketin pêşiya me. Lê ema niha wek gelê Kurd di sedsalê em niha tê de di va sedsala nû de bi giştî yanî hedefgirtina derketina li hember vê yekê, xwedî derketina li xeta rast, li xeta ku dixwaze li her çar parçeyên Kurdistanê Kurdistaneke azad pêk were, li hember vê yekê yanî di rastiya wê de ku em bêjin hedefgirtina rojnamevan, yek dikare bêje peyva rojnamevan ji derxistina rastiyê tê, yanî rastiyek li heyî heye li meydanê, li gor wê jî wê rastiyê ji raya giştî re parve dike û bi taybet jî em gelê Kurd. Yanî em her kes dizanin ku dîroka gelê Kurd de me di serî de jî anî ziman dîsa em dibêjin her tim du xet hene. Di nava hemû şoreşên dinyayê de du xet hene. Xeta berxwedaniyê hene û xeta alîgirtina dijmin heye yanî. Ê di vir de li hemberî vê yekê rojnamevanên bi vê rengî derdikevin holê hedefgirtina zêdetir di van demê me yê niha de li ser rojnamevanan li hemberî wê dertê. Rojnamevanên ku xeta azadiyê şopandine li ser fikr û felsefeya Rêber Apo ku ev bû 50 sal in Destkeftiyên ku di nava vê 50 salî de derketine holê gelê Kurd bi dest xistine li hemû cîhanê gelê Kurd bi mafê xwe, bi daxwaza xwe, bi zimanê xwe ji pêşiya çavê hemû cîhanê derketiye. Yanî di wê de xuya dike ku li ser fikr û felsefeya Rêber Apo kesê ku dixwaze Kurdistaneke azad li her çar parçeyên wê were avakirin li ser fikr û felsefeya Rêber Apo û yanî derdikeve. Li hember wê jî xeta ku dixwaze qaşo her tim gelê Kurd çi dibe navê Yanî em bêjin peyvên olî de bê, çi dibe navê qaş û girêdayî kesên dîtir bê. Ew xeta ku niha tim dixwaze gelê Kurd ne girêdayî xwe bê. Gelê Kurd ne ji bo xwe bê. Tim aîdî kesên ji bilî xwe bê. Li hember wê yekê jî yanî kesên rojnamevan, kesên ku li ser vê fikr û felsefê xwe dane pêş di hemû xebatên xwe de dibin. Ji ber wê yekê rastiya wê derdikeve. Çawa ku me dîrokê de her tim digot kesên ku xeta îxanetê dimeşandin, xeta girêdayî dijmin dimeşandin niha em wan lanet dikin. Di sedsala niha de, di va sedsala me yê nû de, li hember wê yekê jî ji bo rastiya van ji ji nifşê pêşerojê ku derdikeve zelal nebe, li hember vê yekê metirsiya wê hene ku li her çar parçeyên Kurdistanê û li hemû cîhanê jî xuya dike ku gelê Kurd ê ku dixwaze doza azadiya gelê Kurd li her çar parçeyên wê derkeve kî ne, yanê li hember wê jî kesên ku dixwazin gelê Kurd li her çar parçeyên wê aîdê celadê xwe bin, Ji metirsiya li hember wê, derketina rastiya wê her tim kesên ku aşiqê azadiyê, aşiqê azadiya her çar parçeyên Kurdistanê ku li her çar parçeyan Kurdên aîdên xwe, Kurdên aîdê îradeya xwe, aîdê hêza xwe, aîdê fikr û felsefeya xwe bin, li hember wê jî metirsiya wan yanî zêdetir li hember vê yekê derdikeve û bûyerên bi vê rengî rojane rojane zêdetir dibin û li pêşiya me yanî di gelek bûyeran de em dibînin ku çawa derdikevin pêş. Em werin gel te di nav êrîşên ku vê dawiyê de li ser taybet rojnamevanan tê çêkirin, bi taybet êrîşekî li ser jinên rojnamevan tê çêkirin li gelek aliyên din yanî Başûr û Rojhilat û her wekî din. Bi taybet bûyerên vê rengî hûn çawa dinirxînin? Yanî çima bi taybet êrîşeke li ser jinên rojnamevan tê çêkirin? Serî de di şexsê her du hevalên me yê şehîd Heval Gulistan, Heval Hîro, em hemû şehîdên çepemeniyê azad bi bîr tînin, hemû şehîdên Tevgera Azadiyê ya ku canê xwe ji bo lêgerîna azadiyê bi bîr tînin. Me dît careke din du şexsê her du hevalên me yê şehîd Gulistan û şehîd Hîro jî careke din êrîşê xwe ser çepemeniyê azad kirin. Bi taybet em bibêjin jinên ku dibin xwedî dengê gelê xwe, jinên ku dibin xwedî nasnameyê gelê xwe ev êrîş li ser wan tên kirin. Li Başûrê Kurdistanê jî ev ne cara yekemîn e ku jin li wir tên hedefgirtin. Ne tenê di şexsê rojnamevanên jin de jin tên hedefgirtin. Jinên ku dibin xwedî heqîqeta wê civakê, jinên ku dibin nasnamaya wê civakê tên hedefgirtin. Ev yek jî di kesayeta Heval Gulistan û Heval Hîro jî û Heval Nagihan ev pêş ket di hundir Başûrê Kurdistanê de. Yanî em dikarin bêjin di hundir Başûrê Kurdistanê de bi taybet ku êrîşên ku niha li wir tê domandin, êrîşên dagirkeriya Tirk li ser wê tê kirin, ji bo veşartina ev yek, ji bo çewsandina ev heqîqet hemû jinên rojnamevan tên hedefgirtin. Jinên ku dixwazin dengê vê gelî rastiyê ku li wir tê meşandin derbixînin. Tabî ev yek jî li kêlek wê bi hevkariya PDK'ê jî tê kirin. Yanî em dibêjin ku di hundir Başûrê Kurdistanê de ewqas meselen gelê me di wir de jî heye. Gelê ku ber xwe dide jî heye. Dixwazin her tim ev îradeyê gel di hundir wê de bişkînin. Ev îradeyê gel jî bi taybet di derheqê jin de tê şikandin. Ev bûyer ne tenê ku em bêjin li Başûrê Kurdistanê tê kirin, ev bûyer jî di heman demê de di giştî Rojhilata Navîn tê kirin. Em bêjin ku di çar parçeyê Kurdistan bi taybet dema mijar dibe Kurd, dema mijar dibe doza Kurda her tim dixwazin ev yek biçewsînin. Bi taybet em dikarin bêjin ku jî di hundir Îranê de di vê demê dawiyê de jî me dî ku gelek biryarên neheqî û bêexlaqî di li hember jinan hat pêlkirin. Bi taybet biryarê dawiyê ku darvekirinên her du jin Bexşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî hat kirin. Ev biryar bi rastî li dijî mirovahiyê, dijî exlaqê însaniyetiyê jî. Yanî em dibînin di hundir Başûrê Kurdistanê de, di hundir çar perçeyê Kurdistanê ji bo dengê jina were qutkirin, heqîqetê jina were qutkirin ev jin tên hedefgirtin. Belê, yanî hûn dikarin hîn zêdetir bi serhildana jin, jiyan, azadî û mirov weke yanî berdewamiya kiryarên li dijî jin û şikandina şoreşa jin ve hûn vê yekê girê didin. Em carek din werin gel te val ciwan. Ji xwe bûyerên bi vê rengî bi taybet li Başûrê Kurdistanê pir zêde bûne. Yanî gelek rêbazên wê jî hene we di destpêka axaftina xwe de ev yek anî ziman. Bi nirîna we bê ev yek girêdanek wê bi çi re heye? Yanî piştgiriyeke çawa bi taybet êrîşên bi vê rengî li ser xaka Başûrê Kurdistanê bên çêkirin? Niha em dixwazin dîsa vê yekê bêjin ku dîrokê de çawa xeta îxanetê dihat meşandin, lê ema niha di sedsala me yî niha de wek gelê Kurd xeteriya ku li ser gelê Kurd heye li her çar parçeyên wê ne tenê di parçeyekê de xeteriya ku li ser avakirina Kurdistanekê heye mafê gelê Kurd li her çar parçeyên wê heye. Yanî bi taybet weke ku Başûrê Kurdistanê qaş û xwe didê nîşandan, hikûmetek dayî avakirin, di serî de ew xetê îxanetê û hevkariya bi dijmin re didê meşandin. Çima ev bûyerên zêdetir derdikevin? Em dikarin mesela herî dawî bûyera hedefgirtina yanî revandina hevalê me Silêman Ehmed. Ji ber ku di nava wê de şahîdê bûyeran e, di şerê Efrînê de bi kamîraya xwe, bi pênûsa xwe Şahîdê gelek bûyeran e ku çawa xeta îxanetê, partiyên girêdayî Başûrê Kurdistanê, tevgerên wan li Rojavayê Kurdistanê, li Efrîna dagirkirî ev bû heft sal in hatiye dagirkirin, belgeya wan tişt nakirine bi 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 yanê tuhmeya ku endamê PYD'ê ye hatiye dîlgirtin. Lê ema di esasê wê de ji ber ku rastiya wan derxistiye holê. Rastiya ku li Başûrê Kurdistanê niha yê derketiye rastiya wan bi pênûsa xwe, bi qelema xwe derxistiye holê. Hedefgirtina her du hevalên me yê rojnamevan û gihiştina asta şehadetê di eynî wê zemînê de ye, di eynî wê hişmendiyê de ye ku çawa niha bi rengekî aşkere hikûmeta Başûrê Kurdistanê destê xwe kiriye destê dagirkeriya Tirk û hikûmeta Iraqê û li hemberî gerîlayên azadiyê planê. Planên xwe pêk tîne. Yanê her kes dizane ku nûçeya mesele li ser ekrana Stêrk TV ku di dema wê de daxistin ser ekranê û her kesî dît ku di ajansa wan de, ajansa girêdayî Başûrê Kurdistanê de li ser her du hevalên me yê şehîd dibê çekdarên pkk yanê hatine kuştin. Êdî wan re gihiştî vê astê ku mesele îxanet di xwîna wan de ye. Yanê ev meseleyê îxanetê hîn derbas kirî, hevkarî bi dijmin re ye. Ne tenê îxanet e. Yanê îxanet em bêjin carekê kirî û hatiye sekinandin na. Îxanet berdewam e. Her kes dizane di dema êrişên li ser Şengalê hatine kirin, dîsa jî li hemberî wê yekê jî nûçegihanên jin rastiya PDK'ê û pêşmergeyên ku qaş û parastina gelê Başûrê Kurdistanê dikin, bi dîmenê xwe, bi kemîreya xwe, bi dengê xwe rastiya wan derxist holê ku çawa pêşmergeyên li Başûrê Kurdistanê pişta xwe dan gelê me yê Şengalê û ji DAIŞ'ê re hêştin ku DAIŞ were wan talav bike. Lê ema bi xêra gerîlayên azadiyê, yekîneyên parastina gel YPG û YPJ'ê ev gel ji qirkirinê hate xelaskirin. Niha di demê me yê niha de hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi van tevgerên xwe Yanê planên dijmin temam dike. Dagirkeriya Tirk em her kes dizanin ku di sedsala niha de planên xwe ji bo qirkirina gelê Kurd e. Daxuyaniyên xwe tên dayîn li her çar parçeyên Kurdistanê ku dibêje li koneke Kurdekî li dawiya dinyayê hebe wê biçe wê dagir bike. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê li hemberî vê yekê planên wan temam dike. Çi li Başûr dibe çi Rojavayê Kurdistanê dibe. Partiyên girêdayî Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê em dibînin çi tevgerên xwe hene. Em dibînin di rastiya wan de çi tiştî dikin. Yanê ji bo gelê Kurd, ji bo berjewendiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê tiştek nedane pêş. Li hemberî wê jî bi dengê rastiyê li hemberî wan yanê ew em dikarin vê yekê jî bê daxuyanê wan yê herî dawî berpirsyarên wan ji bo xwendina zimanê Kurdî bi zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê qebûl nakin. Hîna jî weke ku destpêkê me aniyê ziman em niha jî carek din bînin ziman hikûmeta Başûrê Kurdistanê û partiyên ku qaş û Girêdayî wan li Rojavayê Kurdistanê her tim dixwazin aîdê celadê xwe bin, aîdê dagirkerê xwe bin. Heya niha jî hîna jî baweriya xwe bi zimanê kurdî, bi zimanê dayikê nakin, dibêjin ku minhacê xwendin materyalên girêdayî rejîma Be'es xwendina wan îtîrafa xwe bi wê dikin ku qaş dibêjin îtîraf bi me kiriye yan pejandina wan bi me nekiriye. Di esasê xwe de bi xwe îtîraf bi xwe nekirine. Di esasê xwe de bi xwe baweriya xwe bi xwe neanîne. Di esasê xwe de di xeta xiyanetê de hatine dagirtin. Ji ber wê jî bûyerên bi vê rengî yanî her tim derdikevin pêş. Li Başûrê Kurdistan bi rengê hevalên me yê rojnamevan hatine hedefgirtin. Heger ne bi destê hikûmeta Başûr ba, heger destê wan tê de tune ba, çawa balafireke keşfê wê bi wê rengî bizanibe hevalên me yê rojnamevan di nava wê erebeyê de ne û bihatane hedefgirtin. Û gelek caran li Başûrê Kurdistanê ji bilî hedefgirtina hevalên me yê rojnamevan, hevalên gelek hevalên me li Başûrê Kurdistan li ser axa ku qaş û em carek din dibêjin qaş û weke hikûmeteke Kurdan e li Başûrê Kurdistan hatiye avakirin, Kurd li ser axa Kurdan bi destê Kurdan têye kuştin. Êdî giştiyê vê astê xeta îxanetê van derbas kirî, hevkarî ye. Ji ber ku rastiya sedsala niha em tê de rastiyek heye. Gelê Kurd di di va sedsalê de êdî rengê aşkere derdikeve holê. Yan tu li pey xeta azadiyê ye ji bo her çar parçeyê Kurdistan Kurdistanek azad were avakirin yan jî tu xeta îxanetê dimeşîne. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê metirsiya xwe ji vê yekê ye. Li hemberî wê jî her tim gerîlayên azadiyê Kurdistan bi terorîstê bi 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 yanê tevgerên wan qaş û ên ne ji bo berjewendiyê Kurdistanê ye yanê tuhmetên wan bi vê rengî li wan dike ji ber ku di rastiya xwe de ê ku berjewendiyên vê gelî berjewendiyên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê naxwaze hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji ber vê yekê jî naxwaze di sedsala mey niha de ji bo nifşê pêşerojê yê ku derdikeve ji bo zarokên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê Çawa ku niha em nelet li wan kesên ku îxanet ji bo gelê Kurd kirine û heya niha jî zirarê wê em dikişînin, em çawa nelet li wan kesên îxanetkar tînin, ew jî ketine vê metirsiyê ku pêşeroja nifşê gelê Kurd derkeve, ku ew pêşeroja derkeve wê neletê li wan bîne û li îxaneta wan bîne ku çawa bi destê wan zarokên gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê têne şehîdxistin. Belê spas heval Ciwan. Belê heval Derya bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê tên qewimandin bi taybet hedefgirtina vê dawiyê di wextekî ango di hemwexta salvegera yekemîn ya êrîşa li ser ekîba Jin TV li Qamişlo pêk hat. Di heman demê de jî di wextekî ku li Îranê bi taybet biryarên darvekirinê pir zêde bûn û her wekî din êrîşên li ser rojnamevanan pir zêde tên çêkirin. Bi nirîna. nêrîna we bê ev yek mesajeke çawa ye an jî hûn bikaribin girêdaneke çawa bi hev re bidin çêkirin bi taybet ji aliyên ku hêzên desthilatdar yên ku li dijî îrade û azadiya jin bi taybet in? Ji xwe em dikarin bêjin ku hedefgirtinên jin li çar parçeyê Kurdistanê Bi taybet em dikarin wê pênase bikin ku şerek e li dijî jina hatî îlankirin. Ev şer jî ne di demekî nû de ye, ne tiştekî nû hatî jiyankirin. Ev şer ji berî 5000 sal hatî meşandin. Rêber Apo jî ev tişt di gotinên xwe de jî teqez kir. Dema ku dibêje şerê yekemîn ku di dîroka mirovahiyê de hatî îlankirin, şerê ku li dijî jin ji aliyê zilam ve hatiye îlankirin. Berdewamiyê vê jî ev e jî. Niha em di ber çavê xwe re jî dibînin dewletên kapîtalîst, dewletên desthilatdar çawa ku dixwazin ev xetê demokratîk, ev xetê fikr û felsefeyê Rêber Apo ya ku jin hemû ev fikr ji xwe re kirin esas û bingeh ser wê xetê jî meşandin, dixwazin ev yek tune bikin jî. Em dibînin jî ku li hedefgirtinên jinan dixwazin nasnamayê ev fikir bişkînin, nasnamayê vê civakê jî bişkînin. Me dît di eynî demê de dema ku biryara darvekirinên her du çalakvanên jin û rojnamevanên jin di Îranê de derketiye, ev ne care yekemîn ku di hundir Îranê de sîstemekî wisa di dijî jina de tê meşandin. Belkim bi sedan jinên jî di hundir zîndana de rastî êşkence tên, rastî binpêkirinên jî tên. Ji ber tenê ku mafê xwe di hundir Îranê de xwestin. Me didît di serhildana şoreşa jin jiyana azadî di hundir Îranê de dema şehîdxistinê Jîna Emînê de jî hemû jin bûn hêzek, hemû jin bûn bersîfek ji vê qetilkirinê, ji vê binpêkirinê ku di hundir Îranê de tê çêkirin, bûn hêzek. Ev slogan jî ne tenê di hundir Îranê de hat mayîn de. Ev slogan bî sloganek cîhanî, hemû jin xwe tê de dîtin, hemû jin di hundir wê de nasnameyê xwe jî dîtin, azadiya xwe jî tê de dîtin. Me dît ku di eynî demê de dema ku hedefgirtina ekîba Jin TV û di heman demê de jî li Başûrê Kurdistanê hedefgirtina her du rojnamevanên jin bi rastî wek em dikarin bêjin ku peyamek e ji bo hemû jinan, peyamek e ji bo hemû ev birdoziyê azadiya jinan ku em dikarin di şexsê jinê de vîna vê gelî bişkînin. Lê li kêlek wê jî em dibînin ewqas berxwedanî jî tê meşandin. Ne tenê ku em bêjin di Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Îranê jî, li Bakurê Kurdistanê ewqas jin jî xwedî li vê şoreşê derdikevin. Ewqas jin jî dibin bertek li hember vê binpêkirinê ku di hundir çar parçeyê Kurdistanê tên kirin derdikevin. Yanî em dikarin bêjin ku şerê ku niha diqewime, şerê ku tê kirin, şerê ku li dijî vîn û îradayê jinê tê meşandin. Belê heval Derya bi nirxandina we ve girêdayî dixwazim tiştekî din pirsim. Bêdengiya heyî çiqas dikeve xizmet ku bûyer ango kiryarên di derheqê jin û her wiha giştî rojnamevanan bê dûbarekirin? Ji xwe em dibînin jî her dem ev Binpêkirin ku li dijî gelê Kurd tê meşandin, li dijî rojnamevanên Kurd tê meşandin berdewam berdewam dike. Ev yek jî ji ku tê? Ji xwe li gorî qanûnên navdewletî, li gorî zabûnên ku tê dîtin ku binpêkirinên ku li dijî rojnamevanan, li dijî çapemeniyê azad weke sûcek şer tê hesibandin. Lê mixabin dema dibe mijar Kurd, dema mijar dibe doza Kurdî, dema mijar dibe çapemeniya azad ya Kurd, em dibînin hemû saziyên eleqedar li hember vê yekê bêdeng dimînin û û ev yek jî dihêlê her tim dewletên destlidar, dewletên kapîtalîzm, meselen dewletên dewleta Tirk û hemû dewletên ku dixwazin vî gelî bişkînin dibin hevkar pê re. Dema ev tişt jî tê kirin, her diçe jî berdewamiyê vê binpêkirinê derheqî rojnamevanan, derheqî gelê Kurd de jî tê meşandin. Belê spas. Belê heval ciwan bûyerên bi vê rengî çiqas gihîştin armanca xwe li beramberî wê yekê yanî helwesta we weke rojnamevan bi taybetî bi salan e ku ji bo dengê rastiyê derkeve li hemberî vê yekê em dixwazin helwesta we jî bibîsin. Yanê bi rastî çiqasî bûyerên bi vê rengî tên kirin ne bûyera yekemîn e ku di nava şoreşa me de bi salên dûvdirêj yanê gihiştine heta gihiştine van destkeftiyên heyî ê ku niha di dema me yî niha de em jiyan dikin ne bûyera yekemîn e û ne bûyera dawî ye ku pêk were. Li hemberî wê jî pêwîst e yanê gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê bizanibe. Dijminê gelê Kurd bi çi awayî be, ji bo daxwaza qirkirinê be, ji bo daxwaza yanê. Bi binxistina şoreşa gelê Kurd be, ji bo daxwaza binpêkirina fikr û felsefeya ku niha gelê Kurd li her çarparçeyên Kurdistanê bûye sembol û her kes dizane ku çawa bi slogana Jin Jiyan Azadî li deng veda û êdî jinên jiyanê bi slogana Jin Jiyan Azadî serhildanên xwe derdikevin. Bingeha vê vê fikr û felsefeyê, bingeha yanê vê fikrê niha derketiye û li cîhanê deng daye fikr û felsefeya Rêber Apo ye. Li hemberî wê jî wek me aniye ziman kesên îxanetê dikin, kesên ku pişta xwe dane dijmin, kesên ku heya niha baweriya xwe bi hêza xwe, bi fikr û felsefeya xwe, bi xetê şehîdên xwe tune ne, yê her tim kirinên bi vê rengî bikin. Yanê bûyerên bi vê rengî çiqas jî werin kirin, rast e bi êş in, hedefgirtin e, şehadet e, Lê ema li hember wê yekê helwestên tundtir derdikevin holê. Yanê di salên dûvdirêj de çiqasî gelek caran xetê îxanetê hatiye meşandin. Mesela em bêjin ku pêşmergeyên li Başûrê Kurdistanê ne cara yekemîn e û ne cara dawî ye jî ku li çiyayên azad xeta îxanetê dane meşandin û li hemberî gerîlayên azadiyê xeta îxanetê şer hatiye yanê kirin. Lê ema li hemberî wê jî her tim berxwedanî derketiye, xeta berxwedaniyê derketiye pêş. Me anî ziman ku di hemû şoreşên dinyayê de xeta berxwedaniyê heye û xeta îxanetê heye. Li hember vê yekê însanê ku, mirovê ku bixwaze xeta berxwedaniyê, xwedîderketina li şoreşa xwe be, xwedîderketina li fikir û felsefeya ku tê de Diyar dibe ku li Kurdistanê li ser axa ku gelê Kurd jiyan dike êdî gelê Kurd wê bi hêza xwe, bi zimanê xwe biaxive, nasnameya xwe bide, wê bi zimanê xwe li derdorî cîhanê bigere. Kurdê ku bi rastî dixwaze bigihîne vê armancê wê li vê xetê xwedî derkeve. Kurdê ku rastiya xwe di vê yekê de dibîne wê li vê xetê xwedî derkeve. Yanê helwesta me li hember vê yekê em dixwazin vê yekê jî bêjin di dawiyê de. Gelê Kurd niha Dem sedsala nû ye. Kurdên ku berê her tim bi çi fikrên olî bin ku qaş û fikrên olî dihatin xapandin yan ne bawerî bê yan bi hemû hecetên bi hemû şerên taybet ê ku li ser gelê Kurd dihat meşandin niha di vê demê de pêwîst e Kurdê ku niha li ser rûyê erdê jiyan bike xeta xwe diyar bike yan dixwaze li Kurdistanê gelê Kurd Li Rojava dibe, li Rojhilat dibe, li Başûr dibe, li Bakur dibe gelê Kurd di jiyaneke azad bi zimanê xwe, bi hebûna xwe, bi hêza xwe nasnameya bide yan jî dixwaze bi rengekî ku Kurdistaneke were avakirin û ew xwe jê bide alî. Yanê mesela tevgerên bi vê rengî li Başûrê Kurdistan derdikevin pêş. Tu Kurd e, tu li Başûrê Kurdistanê ye, te Kurdistanek li wir ava kirî, bila ew Kurdistana te, ew hikûmeta te li Başûr ava kirî bikeve xizmeta her çar parçeyên Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê tu Kurdek e, te di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa nozdehê Tirmehê de tu derketiye, xizmeta ku li Rojavayê Kurdistanê derkeve bila li her çar parçeyên Kurdistanê feyde were kirin. Lê ema nebe fikr û felsefeya ku niha ji ber wê hikûmeta Başûrê Kurdistanê ketiye rêka îxanetê û bi pey fikra ku dewletparêzî berjewendiyên teng ketiye ne berjewendiyên giştî ku Feydeya wê li her çar parçeyên Kurdistanê bibe, pêwîst e her Kurdek di şexsê xwe de ji van planan yanî hişyar be. Li hember vê yekê dijmin bi planê vê yekê dixwaze gelê Kurd ji hev qut bike. Dixwaze her parçeyek Kurdistanê dûrbûna wê, qutbûnek ji navbera wê çêbike. Mesela ev Rojavayê Kurdistanê eleqeya wê bi Başûrê Kurdistan tine, eleqeya wê bi Bakur tine, bi Rojava tine. Lê di rastiya wê de her çar parçeyên Kurdistan axa wê yek e. Ji ber wê jî îtîfaqiyên hatine kirin, tiştên ku li serê gelê Kurd hatine kirin, Dagirkerên ku li ser axa Kurdistanê heya niha dagirker in, dixwazin peymanên ku li ser gelê Kurd hatine meşandin bi vê rengî, bi şiklê wê yê nû dewam bikin. Dixwazin bi vê rengî Sykes-Picotê ku di sedsalên berê de hatiye meşandin bi rengê wê yê nû di sedsalên me yê niha de bi rengê îxanetê gelê Kurd ji hev qut bikin. Yanê xeta îxanetê derdixin pêş. Kurd, Kurd bikuje. Dixwazim vê tiştî derxim pêş, yanê bangewaziyê me bi rastî ji her kesê ku bi dengê rastiyê re, bi her kesê ku dixwaze xewn û xeyala bavên bav û kalên me, xewn û xeyalên her kurdekî ku dixwaze di Kurdistaneke azad de bijî, bi pey planên dagirkeran nekevin, bi pey xeta azadiyê kevin, bi pey xeta ku niha ji bo her çar parçeyên Kurdistanê dixwaze Kurdistanek azad tê de ava bibe, li ser wê xetê bimeşin. Belê spas. Belê heval Derye ji bo ku rê li hemberî van kiryaran ku li dijî rojnamevanan bi taybet tê kirin erkeke çawa dikeve ser saziyên têkildar bi taybetî jî di asta navnetewî de di asta cîhanî de hem rojnamevan kesên ku di vê beşê de xebat dikin di heman demê de saziyên ku bi mafê parastina rojnamevanan re mijûl dibin erkeke çawa dikeve ser milê wan? Ji xwe em dikarin bêjin me destpêkê axaftinê xwe jî ev yek jî behsê kirê. Ji xwe ji ber bêdengiyên saziyên eleqedar, bêdengiyên mafên mirovan, bêdengiyên saziyên navnetewî ya ku parastinên rojnamevanan tên kirin, bêdengiyê wan hêşt ku ev rê li pîşê hedefgirtinên rojnamevanan bên berdewamkirin. Dixwe jî em dikarin bêjin ku niha erkekî çawa dikarin mafê saziyên têkildar pêk bînin. Erkekî exlaqî, erkekî wijdanî li hember vê rojnamevanên ku heqîqetê vê gelî derdixînin, heqîqetê dozê kurdî derdixînin pêk bînin. Li kêlek wê jî me dît dema ku ekîba Jin TV hat hedefgirtin gelek kesên ku şahîdê vê bûyerê hatin Şahîdê vê bûyerê hebîn di wir de jî ev yek jî hatî belgekirin û hat şandin jî. Lê li kêlek wê dîsa bêdengiyeke navnetewî hat kirin, bêdengiyeke ku li hember rojnamevanên Kurd hat meşandin. Em dikarin bêjin ku ne tenê em niha bang li saziyên navnetewî dikin, li saziyên eleqedar dikin, em bang li hemû gelên Kurd dikin, li hemû gelên cîhanê dikin ku bibin destek bi rojnamevanên ku rastî vê biryarina tên, rastî vê binpêkirina tên ji bo ku ev heqîqet were ev heqîqet ji bo raya giştî were weşandin, ev heqîqet ji bo cîhanê û dinyayê jî were dîtin. Û li hember vê yekê jî hemû em bêjin gelê Kurd, hemû gelên ku dixwazin ev rastî were derxistin, bertekê wan pêwîst e were derxistin. Bi taybet em bêjin gelê ku di hundir Başûrî Kurdistanê de jî li hember vê kiryarên ku derheqî rojnamevanan tên kirin, ne tenê em bibin di vê demê dawiyê de di şexsê heval Hîro de, di şexsê heval Gulistan de jî em dibînin berî vê bi mehekê ekîba Çira TV jî di hundir Başûrî Kurdistanê hat hedefgirtin. Di encama wê de jî nûçekana Çira TV jî şehîd bû. Li hember vê şiyariyeke gel tê xwestin. Şiyarîk gelê Başûrî Kurdistanê li hember vê kiryarina bertekekî pir mezin were nîşandan ji bo ku ev biryar di ev biryar û ev binpêkirin û ev hedefgirtinên rojnamevanan were sekinandin bi rengekî cidî were sekinandin. Belê heval Darya girêdayî vê yekê ez dixwazim yanî erka ku dikeve ser milê we bi taybet wek li hemberî kiryarên ku li dijî hevalên we yên rojnamevan tên kirin li kêleke erka ku pêwîst e saziyên têkildar pê re bin. Dixwazim bi vê yekê mesaja we jî bibîsim. Ji xwe em wek jinên nûçekan, wek jinên xebatkarên çapemeniya azad em cihê xwe digirin. Belkêm jî ev yek ne tenê di şexsa heval Gulistan û heval Hêro de jî gelek rojnamevanên jin, gelek rojnamevanên xurt cihê xwe di çapemeniya azad de digirin, şehîd bûn jî. Niha jî em dibînin bi hezaran jin tevlî çapemeniya azad bîne, bi hezaran jin bi pênûs û kemiriyê xwe Kemîra xwe rastiyê vê gelî derxistin, rastiyê vê civakê derxistin. Em jî wek xebatkarên jin em ê her hewl bidin û soza vê yekê jî bidin ku em her tim li ser xeta rastiyê bin, her tim bi pênûs û kemîrê xwe jî em rastî vê civakê derxînin, em bibin xwedî li şoreşê Jin Jiyana Azadî, em bibin xwedî li şoreşê çepemeniyê azad. Belê heval ciwan herî dawiyê jî dixwazin yanî bi taybet girêdayî eynî mijarê yanî erka ku dikeve ser milê we bi taybet wek rojnamevanên Kurd, rojnamevanên ku li Efrînê ne ji ber li cihê ku hûn lê kar dikin jî bi bi rojane êrîş û kiryarên ku li hem dijî gelê Efrînê hem di her aliyê de tê çêkirin dixwazin girêdayî vê yekê mesaja we jî bibîsin. Yanî planên dagirkeran her tim Yanî li dar in li hemberî gelê Kurd. Em wek nûçekan tiştê ku li kantona Efrîn û Şehba tê qewimandin, tiştê ku rojane têye kirin, binpêkirinên ku rojane têye kirin çi li Efrîna dagirkirî dibe û çi jî li kantona Efrîn û Şehbayê dibe. Li hemberî vê erkê me weke rojnamevan, weke nûçekan, weke xebatek ku di çapemeniya azad de kar xebatê xwe dide meşandin, derxistina dengê vê gelî, derxistina rastiya van dagirkeran, derxistina rastiya xeta îxanetê ye ku têye meşandin, Li Şehbayê mesela em dizanin di nava kar xebatên me de partiyên girêdayî Başûrê Kurdistanê xeta îxanetê heya niha li dar e. Çi li Efrîna dagirkirî dibe dixwazin rewabûna dagirkeriya Tirk rewa bikin û li hemberî wê jî kesên ku niha li vir ber xwe didin, gelê Kurd ê ku li ber xwe dide li hemberî dagirkeran serê xwe netewandine, partiyên girêdayî Başûrê Kurdistanê weke ENKS'ê dixwazin vê gelî ji xeta berxwedaniyê bi dûr bixin û bikeve nava xeta ku serî li hember dijmin tewandine. Niha xelkê Efrînê ê ku di nava wan de rojane. Binpêkirinên bi serê wan tên kirin rojane, destdirêjiyên li wan tên kirin. Li hember wê partiyên girêdayî Başûrê Kurdistanê rastiya wê yekê dernaxin. Lê ema dixwazin hevkariya bi dijmin hevkariya bi dijmin re her tim li dar be. Dixwazin xelkê Efrînê dagirkeriya Tirk qebûl bike, rewabûna wan qebûl bike û di nava wê de jiyan bike. Lê li hemberî wê em weke nûçegan carek din em vê yekê dibêjin, ji bo derxistina rastiya vê gelî, ji bo yanê parastina dengê vê gelî, derxistina êş û azarên vê gelî, berxwedana ku ev gel li hemberî van planên dagirkeran dike, berxwedana vê gelî ku li hemberî tu carî gelê Efrînê îxanet qebûl nekiriye, tu carî gelê Efrînê li pey şopa îxanetê rêya xwe berdewam nekiriye. Em wek nûçegihan, wek xebatkarên çapemeniya azad li kantona Efrîn û Şehbayê, yanê em ê her tim li ser vê dozê bin, her tim li ser xeta şehîdên ku ji bo me canê xwe feda kirine, ji bo em bikaribin niha bi kamerayê xwe, bi zimanê dayîka xwe dengê gelê xwe derxin, rastiya dagirkeriya ku dixwaze li ser gelê me were meşandin derxin. Em ê her tim li ser wê rêçê bin, yanê em ê her tim jî bêjin bimre îxanet, bimre îxanet û na ji planên dagirkeran re li ser her çar parçeyên Kurdistanê. Belê spas heval ciwan. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû nûçegihanê Ronahî TV li kantona Efrîn û Şehba heval Ciwan Mistefa em spasiya te dikin. Spas. Belê spas. Her wiha nûçegihana Ajansa ANAFê Derya Efrîn em spasiya te jî dikin. Spas. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.